Ez ê biçim Îzmirê, Mihemed Salih Elî Serokê Komeleya Penaberên Sûrî mîvanê min e. Kek Mihemed bi xêr hatî. Ew koçberên ku ji dervey Tirkiyê meselen dixwazin qaçaxî biçin Yonanê, diçin Bulgarya, tên vegerandin ji bo Tirkiyê çi tê serî wan, çarenivîsa wan dibe çi? Êvar baş Kak Dilbixwîn, spas ji bo te, ji bo karmendê Rûdawê. Bi rastî evaya derfeteke ku ez karibim zanyarîna di vî mewzûî de bidim. Kerem bike. Çimkî zû de min dixwest ez vêna şirove bikim. Ev ne cara yekê ye û ne sala yekê ye ku penaberên ji hundirê Tirkiya ku karibin di riya behrê re yan di riya riyê di aliyê Bulgaristan û Yunanistan de derbasî Ewropa bibin, ev ne cara yekê ye ku tên girtin û tên îşkencekirin. Ez wek serokê penabera li Îzmîrê bi dehan kes Min bi xwe rû bi rû me ewana dîtine ew ê ku li di deniz di behrê de di derya Ege de hatine girtin ji qîbelê polîsê Yonanî de û ê ku di riya Edirne û piştî Stenbolê ji Bulgar ji ê Bulgarya û ê Yunanistan hatine girtin û ew vegerandine bi rastî tiştekî xerab tê kirin. Ew ew kesana yanî kesek nikare sînora bigire pêşiya însan wextê bixwaze penaber bibe wextê bixwaze cihê xwe biguhere. Tirkiye wan digirin teslîmî Sûriyê dikin kak Mihemed yan jî teamula Tirkiye wan re çawa ye? Mesela dema ku Yonanê yan jî Bulgarê vegerandin Tirkiye. Edî îqamê wan, mayîna wan, rewşa wan dibe çi li Tirkiye? Yani kesin ji wan hene ê go îqame bi ne ew ne îqame ew kîmlikê go li Tirkiye Stenbolê dibin geçecî qoruma jêr dibêjin hîmaya muaqqet a demkî demkî a hîmaya demkî dibin wê siyê de bi rastî ewana cardî demekê dimînin tehqîqat war tên kirin li kampê multeciya li kampê penabera cardî tên berdan. Hinek ji wan hene dixwazin dibêjin piştî bi hêvî dibin yan zehmetî di wan sînora dibînin dibêjin em ê vegerin Sûrî yanî hinek ji wan vedigerin ew bi xwe îmza dikin ji bo vegerê. Lê ez karim bînim ziman tiştê ku tê kirin di hundirê derya Ege de tiştekî nayê qebûlkirin bê ûjdan jî wana qebûl nake. Belê. Yanî wextê kesna tên ji peyika wan davêjin avê hetanî berî demekê yekî Efxanî gotiye ez recaê ji we dikim ez nizanim sobayê bikim. Aha. Yani yekî bi vî rengî çawa tê barê? Tiştekî din kak Mihemed tu li İzmirê dimînî. İzmir bajarê transîtê ye. Yani kesê ku derbasî deryaya Ege yani jî îce derbas bikin tên li İzmirê dimînin li wê derê qaçaxcî hene qaçaxciyan dibînin li hev dikin li hev nakin derbas dibin. Xelkê me yê ku li İzmirê dimîne hejmara wan zêde ye yên ku dixwazin biçin Ewropa rewşa wan çi ye li İzmirê? Bi rastî xelkê Îzmîrê anha nêzîkî 200,000 penaber heye ji ji penaberê Sûrî. Ewana dikare bêje hinekî hatiyî rûniştin. Ê go kar ji xwe re dîtiye, ê go dikanek ji xwe re vekiriye. Di nav wa de hejmara go dixwazin derkevin gelekî kêm e. Lê ev demeke Ji Efrîqa, ji Somal, ji Sûdan, ji Erîterya, ji Sîra Lon, ji Gana, ji wan deverên Efrîqî gelek penaber tê kirin û di ji Efxanistan ew jî gelek penaber di riya Îranê re tê kirin. Çiqas hejmara Kurdan li wê derê heye? Hejmara Kurdên Sûriyê, Kurdên Rojava? Belê, ez benî hejmara Kurdê Sûrî di nav penabera de. Wek hejmara wan di hundirê Sûrî bi xwe de yanî tu karê bêje serê 15 heta 20 hejmara Kurdê Sûrî di nav penabera de heye. Li Îzmirê. Li Îzmîrê. Baş e. Demekê Kak Mihemed demekê xelkê Tirkiyê şerê wan dikirin, diqewitandin, agir berdana mala wan, dikanê wan, tu zanî yanî şer dikirin. Ew dixwastin digot vegerin Tirkiyê dî cihê we li vir nema. Li Îzmirê rewş niha çawa ye? Heyata Kurdan li wê derê jiyana wan di emanetê de ye. Bi Xwedê li Îzmîrê tu karî bêjî tu qiyas bike di hemî bajarên di de wek Stenbolê, wek Enqera, wek Entabê û Urfa, Îzmîrê cardî ew bajarê ku ew ew ferqitî gelekî tê de tune. Rastî Îzmîr hinekî ji xeyrî berî demekê wek ku ilmê we tê hebû yekî gelekî unsurî sê îşçiyê ereb sê îşçiyê ji Helebê Belê. xaniyê wa de bû sebebê şewtandina wan. Agir berdabûyî. Ew jî 38 dernek 38 komele bi hevdû re wek beyanekê û ez jî biware wek beyanek sihefî istinkara vê emeliyê hate kirin. Yanî Îzmîrê cardî ew bajarê ku tu karibi lê binere bêtir ew hidû û ew entegra bêtir tê de Belê. Gelekî spas mala te ava. Mihemed Elî Salih Elî Serokê Komeleya Penaberên Sûriyê li Tirkiyeyê ji Îzmirê mêvanê me bû.